Berdevke Wazareta Derveya Amerika Ned Price de konferansa ke rojnamevanî da ber siva pirsên Rûdawê da. De derbarê ihtimala operasyona Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê Ned Price got helwesta wan ya berê ye, daxwaza wan ew e ku agirbesta 2019 bimîne û her aliyek rêzê lê bigire. Berdevke Wazareta Derveya Amerika got ew gelekî dilgiran in ku çalakiyên serbazî li bakurê Sûriyê zêde bûne. Her wiha ew jî bandora xwe li ser xelkê sivîl dike dibêje û got Amerika dilgiraniya xwe gihandiye Tirkiyê jî. Ned Price ji Rûdawêra got her operasyoneke li bakurê Rojhilatê Sûriyê bê kirin wê ziyanê bigihîne hewlên hevbeş yên li dijî Daişê û hewlên pêşvebirina aramiya siyasî wê li wê derê lawaz bike eger Tirkiyê êriş bike. Daxwaz kir ku Tirkiyê li êrişeke wiha nefikire. Spas net. Gorankarî bi ser helwest danda hatûye li ser firoştinî firokê F-16 bi Tirkiye. Em berdewam dibin du gotûbêjên xwe de li gel hevpeymanên xwe derbarê wê yekê ku çawa em ê bikaribin weke hevpeyman bi hev re kar bikin. Bi rastî em axaftinê li ser wan mameleyan nakin ku kongres li wan nehatiye agadar kirin. Tirkiye ve neşartiye ku ew dixwaze bêhtir pêşxistinê bide bernameya F-16. Ev yek jî ne tiştek e ku em bixwazin li ber çavê nerî nagiştî axaftinê li ser bikin. Bar wiha fermandeyê Hesedê Mazlûm Kobanî dilet eger Tirkiye hêriş bikat rege didin ke hêzî asmanî rejimî Esed parêzgarî li asmanî navçeke bikat. Êwe hîç helwestekan li ser ewe heye? Helwesta me her ew e ku berî demekê weguh lê kiribû. Dema yekem car axaftin li ser wê operasyonê durist bû. Metekezî li ser wê yekêkiriye ku em gelekî nîgeranin ji gotûbêjên derbarê egera tundbûna çalakiyên serbazî li bakurê Sûriyê bi taybetî bandora wê li ser xelkên sivîl heye. Bi piştgirîkirina wan hêlên agirbestê ku niha hene em berdewam dibin. Em şermezariya her tevgereke dikin ku egera wê heye vê yekê tê xemetirsiyê. Baweriya me wiha ye ku girîngê hemû alî navçeyên agirbestê biparêzin û rêzê lê bigirin bi awayekî bingehîn ji bo ku seqamgirî li Sûriyê ber bi pêşve biçe û her wiha kar bêkirin bi arasteya çareseriyeke siyasî ji bo vî şerî. Berê jî me nîşan bo yekê daye ku baweriya me wiha ye Tirkiya pabendiyên xwe biparêze ku di oktobera 2019-yan de derkiribû. Di nav wan de jî rawestandina hemû operasyonan li bakurê Rojhilatê Sûriyê her tevgereke nû bêhtir ji wan hêlên agirbestê wê ziyanên wê hebin. Ziyan bi hewlên pêkvebûna di şerê li dijî Daişê de wê hebin. Her wiha ziyanên wê ji bo hewlên me ji bo pêşbirina seqamgiriya siyasî li Sûriyê. Belam eger regem deynêd, li îdareyê pêşûş de pêş duayîn hêrşî Tirkiye bo ser bakurê Rojhilatê Sûriyê, îdareyê pêşûş heman dawakarî berember bi Tirkiye dubare dikir û belam dizanîn ke Tirkiye cûyê li dawakariyan nekir. Tu hiç keş bînî bo wê ke dawakariyeketan em cara hiç ciyawaziyekî dibêt? Binera dixwazin derbarê vê yekê geş bîn bim, naxwazim reş bîn bim. Tiştê ku em dikarin bikin ewa ku em ronî bikin pêgeha Amerîkayê çawa ye. Me derfet jê re peyda kiriye ji boy ku li gel hevbeşên xwe yên Tirk li ser asta bilind axaftinê derbarê wê bikin. Me nîgeraniya xwe ya ronî derbarê her êrişeke nû li ser bakurê Rojhilatê Sûriyê bi wan ragihand.